Ragihandina Rêveberiya Xweser ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî di heman demên ku hevdîtin di navbera rejîma Sûrî û Encûmena Sûriya Demokratîk de çêdibe ji aliyekî û ji aliyekî din ve amadehiya rejîmê yê leşkerî û siyasî û mîdyayî ji bo kontrolkirina parêzgeha Idlibê dibe cihê pirsê ku çima di vê demê de rêveberiyê hate ragihandin. Berpirsên Partiya Sûriya Pêşeroj ango Sûriya El Musteqbel vê yekê gaveke girîng dibînin û diyar dikin ku pêwîstî bi vê rêveberiyê hebû ji bo rêxistinkirina kar û yeketiya biryara siyasî, her wiha ji bo ku tekezî li ser durişma biratiya gelan bê kirin ku yek rêveberî ji bo deverên kurdî û yên erebî ango paristina yeketiya axa Sûrî. Helbet em wekû Partiya Sûriya Pêşeroj dibînî ku dirustkirina rêveberiyê pêdiviyeke û giring e bo hemahengiyan di navbera herêman de, bo merema danûstandinan û bo avedankirinê û aborî û derkirina biryarên yekgirtî. Piştî operasyonên rêzgarkirinê ji terorê bi dawî hatî me dest bi kirdarên avedankirinê kir û dirustkirina rêveberiyê erk e. Ragihandina vê rêveberî yê ku tevahî bajar û deverên ku ji alî Hesedê ve hatine kontrolkirin li xwe digire, tevî her du bajarên li rojhilatê Çemê Furat, Minbic û Tebqa, dibe cihê metirsiyê ku hin pirsgirêk ji hin aliyên ku destê xwe di krîza Sûrî de hene çêbibe. Berpirsê Nivîsgeha Partiya El Wehdê li Kobanî Mûsa Kinno vê yekê şîrove dike û dide zanîn ku dê li pêşerojê Tirkiyê hin gavên nû li dijî rêveberiyê li Minbicê bavêje, ji bilî rejîma Sûrî ku hin pirsgirêk li Qamişlo çêkir û dê tê de berdewam bike. Tevî wê Mûsa ragihandina rêveberî gaveke pîroz dibîne. Lê wê tedayetê xwe hebine, em bibêjin wek Enzimê Gasîb li Kurdistan, wek Tirkiye, wek Îran, wek Iraq û bawadirê wê jî me bêli kirin bi rastî. Tu kanî bibêje ji wexta Kerkûk wexta Kerkûkê de dest pê kir, mirûren bi dakirkeriya Efrînê Pê re em bibêjin qesfa li Şengalê çêbî, em bê şehîdkirina Fewzî Şengalî û di mirûren bi ehdasê Qamişlî yanî va vê fetrê de dîsa va hersê dewletana mikrê xwe em bibêjin xerabiya xwe dîsa jî qiyadetê eskerî û muxaberatê xwe li hev rûdinin wana zanin ku îstihqaqatê Kurdan li merhelê ne dike encamê bidine. Wana dixwazin fewdakê çêkin, wana dixwazin em bibêjin îstîqrar çê nebe, wana dixwazin ino va îstîhqaqatana beravîtî bikin bi rastî. Piştî destpêkirina krîza Sûrî û rêzgarkirina bajarê Kobanî ji hêzên ewlehî yê rejîmê di bin navê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê yekemîn rêveberiya xweser lê hate ragihandin û ji pê re li herêma Efrînê û Cezîrê jî çêbû. Lê piştî ku Yekîniyên Parastina Gel YPG û Hêzên Sûriya Demokratîk bi piştvaniya Hevpeymana Navdewletî gelek dever ji çekdarên DAIŞ'ê kontrol kirin, hin gavên nû hatin avêtin ku hin kar hatin kirin ku hikûmeteke federalî li wan herîman bi navê Bakurê Sûrî çêbibe. Lê ji ber hin pirsgirêkan hate rawestandin. Ji bo bernama Mîvan û Mijar, Ridwan Osman, Dengê Amerîka, Parêzgeha Reqayê.